Yekîtiya Esnafan konferansa xwe ya yekemîn li bajarê Hesekê li dar dixîne. Bi vê yekê êdî yekîtiya xwe da ava dike, dadmezirîne. Bi vê yekê niha nûçegihana me li gel me hazir e, me berê xwe bidênê nûçegihana me Sara Hesen li gel me hazir e. Sara dema te xweş be, ev yekîtiya han çima di vê wextê de konferansa xwe li dar xistiye, giringiya damezirandina wê ji bo çi ye, her wiha wê çi kar û xebatan bike, kerem bik, weşan li ba te yî. Belê dema te hemû temaşevan xweş be heval Aras ji xwe îro em bêjin yekîtiya esnafa li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî kongra xwe ya yekemîn dardixe li bajarê Hesekê ji xwe Ev kongir bi tekoşînekê bi ewqas kar û xebat ji bo ku sîstema Bakur û Rojhilatê Sûrî bi taybet em bêjin li sûkan bide rûşkandin bi dirûşmeya birêxistinkirina bazara civakî em ê civakek azad û demokratîk ava bikin. Di vê çerçoveyê de ji xwe em bêjin axaftina yekemîn li ser Yekîtiya Esnafa yê ku ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî hate kirin ji xwe em bêjin re tewcîhatê aliyê em bêjin tewcîhatê Rêbertî ji aliyê Sînevîzyon ve hate pêşkêşkirin û di heman demê de ji xwe niha em bêjin di rewşa siyasî de ne, niha jî rewşa siyasî tê nirxandine. Di derbarê vê de yasî em bêjin di armanca darxistina vê kongrê û di demekî wiha de rastî jî girîngiya wê pir e, bi taybet em bêjin yê ku em bêjin kesên ku bazirganiyê dikin, kesên ku ticaretiyê dikin bi taybet di vê ewê de armanca wê yekemîn ji bo ku birêxistinkirina sûkan e, hemû sûkên di Bakur Rojhilatê Sûrî de hazir in. Ji xwe ev kongir bi amadebûna delege em bêjin nêzî 200 kesî ne. Di vê ewê de em bêjin endamê Yekêtiya esnafa tê de amade ne û di heman demê de em bêjin PYD tê de amade ye û Kongra Star û Tevdem her wiha Rêveberiya Xweser ji bo ku di derbarê vê kongrê de bêtir em nas bikin armanca wê em bêjin bi taybet darxistina wê di van dema de niha mêvanê me bi me re ye. Eymen ew jî endamê komîteya amadekar e. Dema te xweş be heval Eymen. Ji xwe bi darxistina vê kongrê rastî jî girîngiya wê pir e û ji xwe kongra yekemîn e jî ser rasta Bakur Rojhilatê Sûrî. Em yekemîn li we û li hemû temaşevanan jî pîroz dikin. Em dixwazin yekemîn vê bipirsin, Darxistina vê kongrê armanca we yekemîn ji bo çi ye? Dema we xweş be, spas we dikim. Heval ev kongraya wek min we got ana kongra yekemîn ji Yekîtiya Esnafa re çêbûyî. Wek hûn zanîn jî Yekîtiya Esnafa di 2019 de hat avakirin. Di vê wexta ana de ev kongraya pir giring e. Yanî ji hemû aliya de giringiya wî heye. A yekê di ji ber ku wexta ku zanin rewşa siyasî di di Sûriyê gişî de di Bakur Rojhilatê Sûriyê de ya di dua ji bo rêxistinkirina bazarên Bakur Rojhilatê Sûrî de. Yanî wek dibêjin wek bi erebî dibêjin ew mesûlê yê yekemîn e li ser rêxistina hemû bazara de. Ev kongraya jî bi rastî wek guweda xwanêkirin dora 1200 delengî tê de ye. Di pêş yanî ana rewşa siyasî de ne wê rêzikname nîzama daxilî ew jî ana wê Wê têkeve teswîtê de, têkeve dengdanê de. Dawiya wê de jî wek bi beyana xîtamî heyî û întîxabê ê hevserokê Bakur Rojhilatê Sûrî ew jî wê di vê kongrê de wê xwanê bike. Belê ez vê jî bipirsim, ji xwe girîngiya Yekîtiya Esnafa di Bakur Rojhilatê Sûrî de girîng e. Yanî pir girîng e. Em dixwazin vê nas bikin. Yanî rastî jî gelek em bêjin aliyên sûkan de gelek pirsgirêk derdikevin, gelek zehmetî derdikevin ango em bêjin nerazîbûn derdikevin. Em dikarin çawa mesela yanî bi darxistina vê kongreyê çareseriyekî çawa deynin? Ana ev yanî pirsgirêkê sûka pir e. Yekîtiya esnafa wek dibe komîteyê wê hene. Dora 32 komîte ne di di nav yekîtiya esnafa de ne. Ew komîteya jî yanî hetanî ê li hevkirinê jî bin li cana silh ew jî tê de ye. Ana bi bi vêna radibe rastî barkî pir giran e. Barê lihevhatinê. Ge ev pirsgirêkê çêdibin wan pê gilhev tînin. Barekê giran e ji ber vê yekê jî hetanî çilo yê me dayî ser milê xwe ge em karibin pirsgirêkê vê vê bazarê hel bikin û pirsgirêkê ê ê yanî ê bazarê û milet yanî tiştekî pê tade pê gil milet neyê ge karibin di nabêna wexta kirîn û firotinê de tade pê milet neyê û di eynî wextê de jî tade pê Li ev kes in difiroşin. Xwedî dikandar bin, xwedî mektebê seyara bin, xwedanê mekatibê eqarî bin, xwedanê yê kirîn û firotina elef û genim û ceh û vaya. Heta ji me tê em hewl didin ge em karibin wek dibêjî wan gişa birêxistin bikin. Belê ez vê jî bipirsim. Niha wekî bazirgan, kesên bazirgan ew jî girêdayî we ne ango ew jî kar xebatê wan cuda ye. Diriya vê kongrê de hûn ê çawa rêxistin bikin? Di ana di rêziknama a kongrê dijî ana wê bê xwanêkirin me ew jî wek dibê me mafê wan parastî tê de. Hetanî gijmetê ge em karibin wan jî çilo bikin yanî di mafê wan bidin wan û di eynî wextê de jî em yanî tiştekî bê ser milê wan bê çi em ev jî ana di vê kongreyê de wê bê xwanekirin. Yanî ev kongir bi taybet û derxistina wê di vê demê niha de jî helbet em bêjin ji bo ku hedef û armanca we ji bo ku rêxistinkirina sûkan e, ji bo ku rastî jî em bêjin civaka me êdî tiştê ku layîq em civakê xwe re pêşkêş bikin. Pêşkêşkirina we ji bo civakê û bi taybet ji bo sûkan dikana çi ye? Ne wek ana me got jî ji bo ji bo civakê ji bo sûkayê a yekemîn tade pê li civakê neyê di nabêna kirin û firotinê de bihabûna tişta û erzanbûna wê ya di dua jî ge bazirgan karibin em karibin çikî ji wan re bikin yanî ev kesin bazirganî em karibin ji wan re Tişê daxwaziyê wan bînin. Em nexin destê kes nade. Ana di gelek bazara de tiştên dikevin destê kes nade ewana jî çilo dibin karin û ja bi tehekumê tê dibikin. Ême divê ana di vê yekêtiya esnafa de em dixwazin hemî kes bi kî bi piçek îmkaniyî hebin karibe ji xwe re di vê bazirganê de kar bike. Di eynî wextê wextê ku wilo bibe zaten wê kes nema kare wek dibêjin îhtîkar. Îhtîkarê bikin û pê fêdak jî li milet bibe. Pirsa dawî ez ê bikim. Rastî jî gelek em bêjin gazincê gelê me derdikevin yanî em bêjin civak bi bihabûna em bêjin tiştên dikana Gelo ev jî em bêjin kesên ku li ser mişrif dikin ango kesên ku pê re eleqdar van mesela van lîsteyê wan nabînin ango ev girêdayî dolaran e ji ber ku em bêjin civak gelek nerazîbûna xwe dide nîşandan û bi taybet wexta dolar jî dadikeve dibêje yanî nefsa wê serê ne. Gelo hûn çawa li vê ew ê vê merselê dinerin? Mamosta avaya ana tîkiliyê me û yê belediyê hene, yê temwînê heye, yê hemê wek dibêjê saziyê rêveberiya xweser ê eleqedar karê me wan bi pev re be. Têkalî pir heye. Di vir de lê tiştek heye ana carna anîna wê. Pir zehmet e. Yanî anîna tiştê tînin ev xiradê wan pir zehmet e. Ji ber wek hûn zanin yanî her carê em abir ser me tên girtin. Dolar tim dadikeve derdikeve yanî tiştekî sabit ji yer tune ye. Em jî hewl didin xwe heta ji me tê gim karibin wek dibêje tewazinekê tê çêkin di navbêna serê de sera tê kirin û sera tê firotin. Ji ber ji ber vê yekê ana em Yekîtiya Esnafa ana piştî vê kongrê em ê komîtê xwe neh derxin, em ê daxin bazara de gi tiştekî karibin bi rastî wilo çikî normal gi bigê milet. Peyama te dawî ji di vê kongrê de ji her kesî re çi ye? Rastî ev kongra me em bi hêvî ne. Hemû kes bi me re alîkar bin. Ev kongra bi ser keve beyana xêtamî we tiştekî pê ji hemê civakê re bû fêde pê li hemî civakê bibe û em û civak û bazirgan pev re alîkar bin ge em vê Lê gelekî spas û em serkeftinê ji bo xebatê we dixwazin. Saet xweş te spas spas ya we. Sabe. Belê heval Alan Aras biborine. Ji xwe em dibînin ku heta niha jî ev kongir berdewam e bi axaftinê berdewam dike. Ji xwe axaftin di aliyê tevdemê de jî hate kirin û niha axaftin di aliyê tevdemê ye. Di vê çarçovê de rastî jî me mêvana xwe jî guhdar kir bê rastî jî armanca wan bidarxistina vê kongrê ye û di demekî niha de Ji xwe rastî jî em bêjin cihê wê cihê wê bû ku îro were darxistin ta ku civaka me jî razî be li gorî em bêjin civaka me jî be û di heman demê de çi dibe jî bira bibe wek mêvanê me da xuyakirin em ê kar û xebatê xwe berdewam bikin û em hewl bidin wekî rêziknameyê wan jî yê ku bi dawî de Aliyê endamên hazir wê were erêkirine, çi kar û xebat, çi xalê wan esasî çi be. Li ser vê esasê wê di dawî de jî ji xwe daxuyanî hebe û ji xwe wê ji ragihandinê re jî were parvekirine. Bi vî awayî bi giştî di çarçoveya vê kongra Yekîtiya Esnafa de me bi vî rengî ji we û temaşevanan re ragihand. Belê Sara gelekî spas li ser van agahî û parvekirina van agahiyên derbarê civîna yan ji konferansa esnafan de. Herwiha em spasiya mêvanê te dikin ku tevlî bernameya me jî bû.